Dîsan bo kertên dî yên pelewera berdewam em rênmo hene. Her du berhem hatine qedexekirin bi şêweyekî fermî ku hêka xwarinê û herwesta mirîşka goştî ku piştbestinê li ser berhemê xwemalî bikin û xweşbextane li parêzgeha Duhokê em şên bêjîn her du berhema em şên yekgehiştine wî astê xwejîniyê anku îktîfa zatî berhemê me yê Pelewera li parêzgeha Duhokê yê di goştî heyvane pitir ji 3200 tanê di goştê mirîşkê em berhem tînin. Vî şêwey salê de em şên her tagekê li parêzgeha Duhokê nêzîkî 24 kîloyê di goştê mirîşkê bo berhem bînîn. Belê, bi xweşhalî ve biryara fermî ya hey bo qedexekirina her du berhemê mirîşka goştî her wexta hêka xwarinê. Vê gavê hêka me teqrîben hemî ya di bazarê de 95 sedê pitir hêka xwemalî ye. Her wexta arîşeya may ku digel mirîşka goştî ew jî biryara hatiye dan êdî ew mirîşka biyanî di bazarê de bihête dîtin dihête desteserkirin.